Birêz Fuad Elîko niha amade ye, endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye. Birêz hevdema te baş be, têm cem te em bizanibin ji te wekû niha mêvanê min jî got me behsa Komîteya Silhê dikir di navbera malbatên şehîdên Komkujiya Amûdê û PYD'ê de. Malbatên şehîdan razî nabin ji vê silhê eger Yanî bi tenê qebûl nakin ku pêşkêş lêborînê pêşkêş bikin yan jî çi alîkariyên madî be, menewî be wan îtîbar bikin şehîd dibêjin tenê ne bes e. Bi nerîna te ev tiştên xalên ku hatinin derketin yan ev tesrîbatê ku derketine li ser erêkirina Mezlûm Kobanê li ser van xalan derbarî komîteyê bes in ji silhê re ku silh di navbera wan de çêbibe yan na? Dem baş serçava silav û rêz. Silav û rêz li ji we û ji temaşevanê hêja re. Destpêkê ez loma wê komîta gi çêbû ji bo danûstendinê ez nakim, merovên ciyê hirmetê ne, ciyê rêz û hirmetê ne, lê zêdeyî vî hawî bi dest wan nehat. Ema ser pirsa te, ev xalê gi îro tên gotin, ev gerek dawî hatiba gotin, ê pêşî nehatin gotin mixabin. Ji ber vê yekê jî ev sulh ew ê yanî wek bi kurmancî dibe qurbiçandî be, têrê nake yê yanî. Di gotina Nûrî Mehmûd dibêje, Sidfê bû ew YPK di wir re derbas bû, tiştekî sidfê tune bû û peyvanê te yî berê ez dibêm belkî mamosta Ehmed Kurimî bû berî min bû got yanî berî wê bi fetreyakê yanî kar jêr dibû fe tiştekî sidfê tune bû, qerar siyasî bû. Esker nefilan qerara siyasî, ev gotina gi sidfê yê pê PYD'ê xwe ji mesûliyetê dide alî, ê mesûlê asasî qiyada PYD'ê yê û li paş wan pkk wan ev biryar bir, arma jê ew bû wek anha hevalekî din jî got yanî berî vêha wî li Efrîn dest pê kir, li mala Şêx Henan ew jî bi xwînek cemidiyê ew kuştin û û di pê wê re ji xwe dirêj kirin ev silsîle. Fe qerara wan siyasî bû dikaribin miletê Kurd bitewînin eskerîyen wek ey enrîmê diktatorî gi di Rojhilata Navîn de yanî bi vî rengî danûstendin pêr kirin. Ji ber vê yekê gerek negota evaya sifrî û şaşiyek eskerî bû hat kirin na gerek gotiba Şaşiyek siyasî bû û ew şaşî berdewam kir. Berdewam kir çi li Amûdê çi li derveyê Amûdê gi tiştê gi bi serê kesê ne bi nerîna wan re anîn. Hûn dizanin 149 qiyadî jê ENKSê xistin hefsê xwe ne sidfe bû. Fe qerar siyasî bû. Ya du da heger sidfe bû ji bo çi êrîş birin mekteba hizba me? Û 57 xort û hevalê me û dostê me girtin û mekteb musadere kirin heta îro û mumtelekatê mektebê heta îro di nav wan de udwê me yî mekteb siyasî Mihemed Xêr Bengo û zariyê wî ketin bin iskenciyê. Ve mewdû siyasî bimtiyaz bû. Îro dibêjin em gelek bi mêranî bêjin ev heft sal em şaşiyek siyasî di derbas bûn. Aniha em dixwazin lêvegerek siyasî çêkin. Ev a gi dilê xelkê rehet bike. Ev yek. Ya du da, evana ne kelmêş bûn hatin kuştin. Yanî mirov bûn, xort bûn, ciwan bûn, bavê zaroka bûn. Gelo ji van kesana Yanî nikarîbûn yek di do gota evana ê xwediyê qerarê ne û ew ew ji mehkeme kirbana wî xwe dilê xelkê xweş kirbaya ya. Yanî em ê pera bidin û silav û xelas bû çû yanî efellahu emma meda. Bi vî rengî sulh çêdibin. Xwe gelekî şaş dikin heger vî warî de berdewam bikin. Ev eqlî divê kulliyen bê guhertin. Heger bixwazin yekîtiya kurda bikin divê berî gişî di mejiyê xwe li wê guhertinê bikin. Ne di van tiştê wilo de. Ê me em amade ne yanî wek ene kesê li ser van lêkolîna gişî bikin û hîna hûn dizanin pirsgirêka deh Tirkiya û wan dubata hîna di nabêna me û wan de yê hîna çareser nebûye û hîna tiştekî zelal nekirine di wî warî de. Em bi hacetê Biryarek mêranî ne. Biryareke bi mêranî bêjin em şaş çûn siyasî yen. Me tehde li miletê xwe kir, me tehde li qiyada siyasî ENKSê kir, me tehde li xorta kir û em dibînin ew siyaset me da paş xwe û em siyasetek nû divê em ava bikin wek beşek û kurdî em bi hevdû re rahêjin bar. Eger vê mêraniyê nekin dimîne wek dibê birîn derman nabe ew birîn ew ê bimîne axivî û ro bi ro ew ê ev lêkolînê ge anha te li geleka guhdarî kir û we dît bê çi dibêjin yanî çi kesê serbixwe ne çi kesê siyasî bê muhasebe nameşe ev tişta ya. Gerek bi mêranî bêjin avayê filan filan biryar dayî û biryar siyasî ye û bera ew wê çaxê îca merê zanibe ew ê ciyê xwe bibîne. Em bi hêvî ne yanî nîvqurmiçandî nekin van musalahatana, van lihevhatina. Divê bi dawî bînin. Bi vê yekê ez dibêjim divê malbatê şehîda bên razîkirin di muhateba wan kesa de. Yanî êma em zanin eleleqel êge hevalê me Aras Bengo kuşt em zanin kê gule jî berdayî yê. Lê ewan nexwestî di vî mijarî de lêkolînê jî bikin û bipirsin ji malbatê şehîda hûn çi melûmat li cem we hene û kê berra we da. Nepirsîn û neçûnî cem wan. Bes dixwazin wek dibê şixulê eşîrtî de yalla şaşiyek çêbûn û derbas bû. Niha ne şaşî, ji ber ev şaşî berdewam kir ji 2012 heya berî mubadera Mezlûm Ebdê heşt sala berdewam kir bi serê milet de ka çi hat yanî çi miletê me bû penaberiya çêbûbû yanî. Yanî hûn dizanin berî Efrînê û berî Serê Kaniyê û berî Girê Spî çiqa miletê me zêdeyî milyonekî derket derve netîca vê siyaseta çewt. Wa tiştana xweş zanin yanî. Em bi hêvî ne yanî her tişt bi zelalî bê mualecekirin ji bo gê dil vebe. Îrade eg hebe ew ê bawerî jî bê avakirin. Baş e birêz yanî bêguman gelek em bêjin komkujî li ser destê PYD û YPG hatin encamdan çi komkujiya Til Xezal be yan jî malbatê Şêx Henan û Şêx Nesan ya Bedro yanî em dikarin bêjin divê ne tenê îtîraf bike bi şaştiyê xwe ku bi tenê komkujiya Amûdê encam dane lê bi giştî behsa komkujiyên ku li ser destê wan hatiye encam kir hatine encamdan yan jî rûdan îtîraf bikin û bi şaştiya xwe îtîraf bikin. Gelekî spas ji bo birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya. Bes dixwazim te qut bikim gotinekê. Belê. Pirsgirêk ne pkk yî. Pirsgirêk ne pkk yî. Problem ne ne YPK yî efwen. Problem PYD yî û şaşbûna qerara siyasî gi esker adatê tenfîza qerara wan î siyasî bû. Divê ev heya bê safîkirin. Divê PYD îtîzar bike ser şaşiyê siyasî tê derxistin. Belê zor spas gelekî spas ji bo mêvanê min Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye îro tu mêvanê me bû.